Di encama teqîna mayînek çandî li ser riya Helebê hejmareke welatiyên Efrînê jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar bûn dema ku dixwestin ji kampên derbederên Efrînê bigihên bajarê Helebê. Li gorî ku Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê belav kiriye ku di encama teqîna mayîneke çandî li ser riya di navbera bajarokê Zehra û bajarê Helebê 17 welatiyên sivîl yên Efrînê dema ku dixwestin ji kampa ku di bin destê çekdarên PYD'ê de ye bigihên bajarê Helebê jiyana xwe ji dest dan. Her li gorî zanyariyan ku teqîn li nêzîkî gundê Başkoyê li nêzîkî Çiyayê Sem'an li devera Hirêtan rû da û diyar kir ku piraniya wan sivîlan ji navçeya Mabata ne ku dixwestin di nava zeviyan re bigihên bajarê Helebê. Rêxistinê navê hindek qurbaniyan belav kiriye ew jî ev in, Elî Ehmed, Xezala Ebûd, Nîdal Ebo ku hemî xelkê Bircil Qasin, Elî Mihemed Şe'bo, Zelûx Hemada, Elî Elî Mihemed Şe'bo, Elya Şe'bo û kurê wan Mêvîn yê şeş salî ku hemî xelkê Mabata ne, herwiha kurê wan Mihemed yê temen 11 salî û Mistefa Silêman birîndar bû. Herwiha kurê wan Mihemed ku temen 11 salî û Mistefa Silêman herduk birîndar bûn. Çekdarên PYD'ê rê nadin welatiyên Efrînê yên ku di nava kampan de dijîn ku vegerin bajarê Efrînê yan jî berê xwe bidin cihekî din. Lewma welatiyên sivîl neçar in ku bi rêyên qaçax ji kampê derkevin. Ev ne careyekê ye ku welatiyên Efrînê rastî bûyerên teqîna mayînan tên ku beriya demekê jî welatiyê bi navê Mistefa Xelîl Reşo jiyana xwe ji dest da û hevjîna wî birîndar bû dema ku dixwestin bigihên Helebê. Bi dehan ji welatiyên Efrînê ji ber teqînên bi vî awayî jiyana xwe ji dest dan, bi taybet mayînên çandî li Efrîn û gundewarên wê. Ku çekdarên PYD'ê beriya ji bajar derkevin, hemî bajar bombe kirin. Herwiha grûpên çekdar yên opozisyonê ve jî gelek mayîn di nava zeviyan de çandin. Di encama çandina van bombeyan de her dem jiyana sivîlên wê deverê di metirsiyê de ye. Lewma welatiyên Efrînê daxwaz ji rêxistinên navdewletî û mirovayetî û rêxistinên mafê mirovan dikin ku alîkariyê bikin di rakirina van mayînan de, bi taybet di deverên ku xelk tê de dijîn.